42 Bara rawêjê Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Ha Mîm Eyn Sîn Qaf Bi vî awayî bo te û evên pêş te de eşkere bûye. Xwedê bihêz e, biryarder e. Hemû ewa di asimana û erdê de ya Xwedê ye. Ew ê bilind û gelek mezin e. Kêm maye hemû asimanê serê têk bişkên. Firişte pesna payebilindiya Xwedanê xwe radigihînin û daxwaza lêborînê bo evên li ser erdê dixwazin. Bêguman Xwedê ew ê lêbihûr e û rehmê didet. Evên ku li xêncî wî piştîwanê dîke werdigirin. Xwedê çavdêriya wan diket û tu parêzerê wan nînî. Li ber hindê me Quraneke erebî bo te eşkere kiriye. Belke bi wî awayî tu agahdariyê bideye dayika gunda û evên li derdorê wê û sebaret bi roja kombûnê agahdariyê bidey ku çi guman tê de nîne. Komek dê li nav baxçe de bît û komek jî dê li nav agirê geş de bît. Eger Xwedê xwastiba, Xwedê dê karîba ewan bikete neteweyek. Lê Xwedê her kesê ku ew dixwazît werdigirîte nav rehma xwe de û nerastkara kes nînin ku wan biparêzin yan jî yarmetiya wan bidin yan jî ewan li kêlek Xwedê de piştî wan wergirtine, lê Xwedê. Ew piştîwan e. Ew jiyanê dide te miriya û ew desthilat li ser hemû tişta heye. Her tiştekî ku we li ser de nakokî hebît bo Xwedê ye ku biryarê li ser bidet. Ew Xwedê ye, Xwedanê min. Ez xwe dispêrime Xwedê û ez dê bizwirime bal Xwedê. Destpêkerê asimana û erdê. Ev li we bi xwe ji bo we cot çêkirin û ji bo ajelan jî cot. Ev bi wî awayî we zêde diket. Çi tiştek weke Xwedê nîne. Ew bihîstine, dîtine. Kilîlên asimana û erdê yê wî ne. Ew bi firawanî ji bo her kesê ku ew dixwazît dabîn diket û destînît jî. Xwedê zanist li ser hemû tişta heye. Xwedê li ser dîn destûr dayîne te ku dabûne Nûh û ewa ku mebû te. Eşkere kiriye û ewa ku me destûr dabû Îbrahîm, Mûsa û Îsa jî. Ku dîn damezirînin û li ser de nebine parçe parçe. Ji bo ewên ku hewala bo Xwedê peyda dikin, dijwar e ewa ku tu gazî wan dikey bikin. Xwedê her kesê ku ew bi xwe dixwazît bi xwe hildibijêrît û rênivîniyê aliyê xwe diket. Her kesê ku dizwirît ew Nebibûne parçe parçe. Ta piştî dema ku zanist ji bo wan hatibû, kêberkêya navbera wan. Eger Li ber xatira peyvekê neba ku pêş de li bal Xwedanê te ve hatibû ragihandin, ji bo demek diyarkirî dê. Li navbera wan de dadwerî hatiba kirin. Bi rastî ew ên ku piştî wan nivîsîna pîroz bi mîrat birîne, guman tê de hene û sebaret bi wê gumandar in. Ji bo wê hindê gazî bike û pêdagir be. Her wek ku ferman li te hatiye kirin û peyrevî li hestê wan neke, lê bêje ez bawerî bi ewa di nivîsîna pîroz de dikem ku Xwedê şandiye xarê û destûr bi min hatiye dan ku dadweriyê bînime navbera we de. Xwedê Xwedanê me û Xwedanê we ye. Kiryarên me bo me ne û kiryarên we jî bo we ne. Li ber hindê bila çi gengeşe li navbera me û we de çinebît. Xwedê dê me kom bikete ser hev de û armanc ji bo bal Xwedê ye. Ew ên ku sebaret bi Xwedê gengeşê dikin. Piştî bersiva ku dayîne wî, gengeşeya wan digel Xwedanê wan pûç e. Kerb dê bikevîte ser wan de û ewan dê eşkenceyek bi jan hebît. Ew Xwedê ye ku nivîsîna pîroz bi rastî û hevsengiyê şandiye xarê. Çi tiştek dê we têbigihînît? Belke demjimêr nêzîk bît, lê digerên ku bilezînin ew ên ku bawerî pê nakin. Lê ew ên ku bawer dikin sersamê wê ne. Ew dizanin ku ew rastî ye. Bêguman ew ên ku li ser demjimêrê gengeşê dikin, bêguman gelek dûr li rê derketine. Xwedê digel koleyên xwe de herî nerm e. Ew debara dide te. Her kesî ku ew hez diket, ew bi şiyan û bi hêz e. Eger her kesek berhema jiyana dawiyê bixwazît, em dê bo ew kese li berhema wê zêde bikin. Lê her kesê berhema ew dinyayê bixwazît em dê lê bidenê. Lê di dawiyê de ew e çi pişik nabin. Yan jî ewan heval hene ku li ser dîn destûra didene wan ku Xwedê fermana kirina wan nedaye. Eger li ber peyvek biryarder neba, dê li navbera wan de dadwerî hatiba kirin. Bi rastî ew ên nerastkar dê eşkenceyek bi jan hebin. Tu dê bibînî ku ew ên nerastkar dê bitirsîn. Li ber xatira ewa ku wan dest xwe êxistiye û dê bête serê wan. Lê ewên ku bawer dikin û karên durist dikin dê li nav mêrgên şîn, li nav baxçeya dabin. Ewan her tiştê ku ew li Xwedanê xwe dixwazin dê hebin. Ew e mezintirîn qencî ye. Li ber xatira vê hindê ye ku Xwedê mizgîniyê dide te Koleyên xwe ku bawer dikin û karên durist dikin. Bêje ez li ber hindê daxwaza çi padaşa li we nakim. Xêncî Dilsoziyeke nav xizma da nebît. Her kesek başî dest xwe bînît em dê bo wî tê da baş zêde bikin. Bi rastî Xwedê ew ê lêbihûr û sipasdar e. Yan jî ew bêjin, Ew e sebaret bi Xwedê direwek berhem înaye. Eger Xwedê xwestiba, Xwedê dikarî dilê. ve bipêçît. Xwedê direwa li nav dibet û pê peyvên xwe rastiyê dadmezirînît. Bi rastî Xwedê dizanît ku çi tiştek di singa de heye. Ev e ku peşîmaniyê li koleyên xwe dipejirînît û li kiryarên nebaş xweş dibît. Ew dizanît tu çi dikey. Ew bersivê dide te evên ku bawer dikin û karên dirist dikin û li qenciyên xwe zêdetir dide te wan. Lê nebawera dê eşkenceyek bi jan hebît. Eger Xwedê debarên firawan dabane koleyên xwe, bêguman ewan dê li ser erdê serhildan kiriba. Lê Xwedê hindî pêwîst dişînîte xarê. Her tiştê ku Xwedê dixwazît. Bi rastî Xwedê agahdarê koleyên xwe ye û ewan dibînît. Ew e ku baranê dişînîte xarê, piştî ku wan hêviya xwe wenda kiriye û rehma xwe belav diket, ew piştîwan e. Jêhatiyê hemû pesna ye. Li nav nîşaneyên wî de afirandina asmana û erdê û ew rehteberên ku wî li navbera ewan de belav kirine. Wî şiyana wê hindê heye ku ewan hemûya kom bikete ser hev de. Her demekê ku Xwedê bixwazît. Her çeşne çarereşiyek bi serê we bêt li ber hindê ye ku we destê xwe înaye lê Xwedê li piraniyê dibihûrît. Hûn nikarin li ser erdê birevine cihekî. We li kêleka Xwedê de çi piştîwan yan jî yarmetîder nînin. Di nav nîşaneyên Xwedê de gemiyên. Weke çiyaya li nav deryayê de hene. Eger Xwedê bixwazît ew dikarît ba di cih de rawestînît û ew dê li ser rûyê vê de bê bizivîn rawestabana. Bi rastî lêre de nîşane hene bo hemû ewên ku bêhn fereh û spasdar in. Yan jî Xwedê dikarît ewan li nav bibet. Ber xatira ewa ku wan destê xwe êxistiye. Lê Xwedê li piraniyê xweş dibît. Ewên sebaret bi nîşaneyên me gengeşê dikin, pêwîst e bizanin ku bo wan çi cihê reviyanê nîne. Lewma her tiştê ku bi we hatiye dan, tenê keyfxweşiya bo jiyana ew dinyayê ye. Ewa li bal Xwedê baştir û mayendetir e. Ji bo ewên ku bawer dikin û xwe dispêrine Xwedanê xwe. Ewên ku xwe li gunehê mezin û bêrewiştiyê diparêzin û dema ku ew tûre ne, ew li vê debihûr in û ewên ku bersiva Xwedanê xwe didin û nûbêja dikin û karbarên xwe bi rawêjê dikin û li ewa ku me bo wan dabîn kiriye didin û ewên ku dema zordest li wan didin xwe diparêzin. Padaşê kiryareke nebaş, kiryarek nebaş weka vê ye. Lê her kesê lê bibihûrît û aştiyê biket dê padaşê wî li bal Xwedê bît. Bi rastî Xwedê hez nerastkara naket. Her kesê ku xwe biparêzît piştî ku nerastî li ewe hatiye kirin, paşê li dijî wan. Çi rêke nîne. Tenê rê li dijî ewan e ku mirova diçewsînin û bêmaf li ser erdê de serhildanê dikin. Ewan dê eşkenceyeke bi jan hebît. Her kesê ku bêhnfereh e û lê dibihurît, ew e li ber pêdagirî li ser mijarê ye. Her kesê Xwedê bihêlît ku li rê derkevît, ew e çi piştî wan çi nabin. Piştî Xwedê hûn dê nerastkara bibînin, dema ku ew sizayê dibînin, dê bêjin ji bo zewerînê çi rêke hene, hûn dê ewan bibînin ku dê berbîte wan li ber serşoriyê ew îstîxar bûne û dê bi dizî ve zêndenê. Ew ên ku bawer kirine dê bêjin, Bi rastî ew ên dorandî ew in ku xwe û mirovên xwe di roja vejiyanê de dorandine. Bêguman ew ên nerastkar li nav eşkenceya bêpayan de ne. Ewan çi piştî wan çi nabin ku li kêleka Xwedê de yarmetiya wan bidin û ew ê ku Xwedê li rê derêxît ew e çi rê çi nabin. Bersiva Xwedanê xwe bidin pêş ku ew li roja Xwedê bêt ku nayê te paşvedan. Di wê rojê de we çi penahgeh çinabît û ji bo we çi haşa jî lê nayê te kirin. Lê eger ew pişta xwe bidenê me tu neşandî ku bibiye parêzerê wan, xêncî ku ew ê rabigehînî. Bi rastî dema ku em dibine hokar, mirov li rehma me tam biket, ew pê keyfxweş dibît. Lê dema ku nebaşî. Tête serê wî. Ber xatira ewa ku wî pêşda bi xwe pê destê xwe rêkiriye. Bi rastî paşê mirov nankor dibît. Padişahiya asimana û erdê ya wî ye. Ew diafirînît ewa ku ew dixwazît. Ew evên mê didete her kesê ku ew dixwazît û ew evên nêr didete her kesê ku ew dixwazît yan jî didete wan mê û nêra û her kesê ku ew dixwazît nezok diket. Bi rastî ew zanist e û şiyan e. Bo hîç bi mirekê nîne ku diviya Xwedê digel wan bipeyivît, xêncî sirûşê yan jî li pişt perdeyekê re yan jî bi şandina peyamberekê ku bi destûra xwe sirûşê bidet ewa ku ew dixwazît. Bi rastî ew bilind û zana ye. Bi wî awayî me pê destûra xwe sirûşek ji bo te eşkere kiriye. Ne te nivîsîna pîroz dizanî ne jî bawerî, lê me ew kire ronahiyek ku pê vê rênivînî bikin, ew ê ku em bixwazin li nav goleyên xwe de û bi rastî tu rênivîniya rêya rast bike, rêya Xwedê ew ê ku her tiştê di asimana û her tiştê di erdê de ye ya wî ye. Bêguman hemû mijar digehine bal Xwedê.